Da ku xwarineka xweş dirist key dê çi key? Bo min duristkirina xwarinê her wekî mirin û jiyanê ye. Xê xê geleka giring e. Eger te destekê desta de nebîtin dê çawa şê xwarineka xweş dirist key? Hema her wisa avê germ dikem û xwarinê dikem et nav de û tê dikem. Prosa duristkirina xwarinê ya ji felsefe û îdeolojiya Fodîzm hatî. Li dev Yûnaniyan şêfayetî, saykolojiyên peywendiya bi sosyolojiyan ve heyî. Ev pisyare geleka zanistî ye. Eger mehkerona me sê santîm bît kêne di nav sî siyet avê de dê gelek baş keliyê tin. Em bê êk û du xwe karekî nakin. Berdewamê lênangehê yan hemû mala me hemiya bûye lênangeh. Oy xweştiviya me tu evrike çenda canî. Wellahî çi nakem. Her temata zêr kar tînim û xilas. Tu jî çi neke, hema temata zêr kar bîne û xilas.